Hatina em hatî mel'ebê bi rastî jî me dîtin yanî hinekî yanî tiştên wilo ne li zelalî hene. Hem em bêjin Cumhurê Fitûyê wexta daket bi rastî jî belkî bi seda tirmiz bi ware bûn. Ew tirmiz jî dagirtî kevirê reş yê trênê bûn. Kêrê bi ware, darê bi ware yanî me tî me got tiştin hene yan di meselê de. Û bi rastî jî derî re wexta di ribaskirinê de me dîtin ew ne difetişandin yanî. Yê me cerîdek me re bane ew cerîde ji me distandin. Yanî pîlaneke qirêj hebû bi rastî jî pîlanek hebû îca ew pîlan çawa dest pê kir em ê niha bêne ser ziman bi rastî jî piştî em daketine mel'ebê ji xwe derecetê pişt me tine ew der cihê Cumhurê Nadiya Cîhad e çine wê dê li vê dê muqabilî me wexta mêvanek ji derve tê cihê wana taybet vir heye mudereca de çine wê dê ew hatin dera cihê Firîqa Cîhad yanî muşecîînê wêne hatin li wê dêrê sekinîn. Em jî li wir hazir bûn rastî jî me dîtin yanî bûyerê çêbûn yanî gotin ji vê dê yek ji vir yek ji vir wêne me nedîtin yanî bi kevira û û bi dara û her tiştî hicûmî ev miderecetê pişt me hicûmî milet kirin yanî.